Serok, partiyên siyasî, civaka sivîl, rîspî, rewşenbîr, hemû cemawerê miletê me hêvter be ser sera û ser çava hat. Bêguman îro rojekî xemgîn e di jiyana me de, jiyana tevgera siyasî Kurdî de, jiyana civaka Kurdî de ku du lehengê mezin jiyana xwe ji dest dan. Bêguman ev herdu pakrewan dibin qurbaniya xaka Kurdistanê. Hûn dizanin pakrewanî yanî jiyan e. Eger ev pakrewan nebin jiyana Kurda jî berdewam nabe. Eger pakrewanî nebe Kurd ser nakevin, dewleta serbixwe jî ava nabe. Ji ber vê yekê jî ev kesê dibin qurbana xaka xwe, ew bi ava azadiyê, bi xwîna xwe dara azadiyê av didin. Ev dara azadiya Kurdistanê ya ku berê bibe nimûne ji her çar parçê Kurdistanê ya dawî bê. Berê tifingê me ji dijmin bê, bi singa dijminê me bê. Em hêvî ne ku ev her du qurbanî ya dawî bin. Kes dijî dijminê xwe li her çar parça kar û xebata xwe bikin heta dijminê Kurda serê wî bê xewandin û milet.